La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ev gotina henê dawa hemû pêxembera ye. Hemû pêxember hatine got bê la ilahe illallah. Yanî ji Allah pê bem tu îlaha qebûl nakin. Îlahtiya van kesa ê xeyrî Allah Teala batil e û pûç e, em red dikin, em înkar dikin. Hemû pêxember wextê ku hatine ji qewmê xwe re la îlahe îllallah gotine, qewmê wan li hember wan rabûne dijminayî û neyartî ware kirine û hinek kuştine û wan ji welatê wan koçber kirine û eziyet û îşkence dane wan û hevalbendê wan ê wa pêxember e. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku hat dawa la îlahe îllallah kir, muşrikê Mekkeyê ev dawa jê qebûl nekirin. Yaw çima la îlahe îllallaha Hemû pêxembera. Çima bi la îlahe îllallaha Bilalê Hebeş, Ammar û Yasir û Sumeyya ya? Çima ya vane îşkence bi xwe re tanî? Taxût û kafirê hingî li hember la îlahe îllallah disekinîn. Eziyet û îşkence li wa dikirin û ê niha çima taxûtê niha kafirê niha ji la îlahe îllallah aciz nabin. Lewra ji zehfê alimê Bel'ema alimê taxûta bigira bi tevahiya millet mana la îlahe îllallah nizanin. La îlahe îllallah aha weke wî papaxanê ku niha we gotî we guhdarî kirî weke wî papaxanî dibêjin. Ew papaxan nizanê mana la îlahe îllallah çi ya. Nizanê mana Muhammedun Resulullah çi ya. Yanî ev la îlahe îllallah çi jê dixwazê. Ew li dibêjê û ji xwe re. Mesela zarokek jî dibê la îlahe îllallah. Ew papaxan jî dibê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Lê ew papaxan nizanê çi red dike, çi qebûl dike. Mana la îlahe îllallah ez îlaha qebûl nakim. Îlah yê ku îbadet û taet jê re tê kirin. Îlah manayê ku rêveberiyê û yûnetimê dike, qanûn û nîzama ser serî însana çêdike. Ev îlahtî ne heqê tu kesî ye îllallah ji Allah tenê pê be. Ez Allah tenê ji xwe re îlah qebûl dikim. Van taxûta ez red dikim, înkar dikim. Papaxan haya wî ji bê de tune ye. Muhammedun Resulullah, Muhammed Resulê Allah Teala ye. Yanî tiştê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala aniye, sunneta wî em qebûl dikin. Ê papaxan vî tiştî nizanê. Ê ev Mislimanê niha jî dibê la ilahe illallah rojê bi hezar cara dibêjin. Taxût û kafir ji wan hadis nabin. Alimê ku bi van partî û orgut û dewletê layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst ve girêdayî ye, ew jî dibê la îlahe îllallah di bin kontrola wan de. Lê belê ew alim ji bo ku mana la îlahe îllallah nizanê çi ya û ku zanibê jî ji bo ku tetbîq nake, pêk nayênê, di heyat û jiyana xwe de nameşênê, mana la îlahe îllallah ey sîstemê taxûtî ez we qebûl nakim, ez we red dikim. Mana la îlahe îllallah. Ey vanê ku hûn ji xeyrî Allah Teala, ey wan kesê ku hûn ji xeyrî Allah Teala hûn qanûn û nîzama emr û fermana ser serê însana dikin, ez we qebûl nakim, otorîta we, rêveberiya we, yönetima we, hakimiyeta we ez red dikim, ez înkar dikim. Bi vê maneyê wextê ku bêjê ew taxût, ew sîstem jê re qebûl nake û wê wî îşkence bike û ji xwe meaş û û menfîeta dunyewî qet û qet ji xwe nadî de. Aîdî gotina La îlahe îllallaha van alimê bi sîstemê, partiyê, orgut û rêxistin û dewletê layîq û demokrat ve ku girêdayî ya, a gotina wan e La îlahe îllallah weke gotina vî papaxanî got bê La îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Bê çawa ew papaxan fehm nake ev alim jî û ev mislimanê niha jî got bê du milyar misliman hene. Yaw kê gotiye du milyar misliman hene? Hûn ji xwe re dibêjin. Ev du milyar Misliman wextê ku la îlahe îllallah zanîbana kafir nedikirine serokê xwe. Nediketine bin natoa Amerîka û Îsraîl û Ewropayê de. Qanûnê Ewropayê netayîne nav xwe de. Ev partî û örgûtê ku dibê layîqliq û ilmanî û demokrasî û komûnîzm sosyalîzm li pey wan nediçûn. Wan nedikirine îlahê xwe Rebbê xwe. Mana la îlahe îllallah yanî ez ji Allah pê ve kesî nakime îlahê xwe. Ê bi devê xwe dibê la îlahe îllallah. Lê pane va partiyê siyasî dikine îlahê xwe, dikine rêveberê xwe, dikine rêzanê xwe, dikine serokê xwe, dikine mezinê xwe. Ka? Divê ku te wan red kiribane. Mana ilahe, mana la ilahe illallah redkirina baş te dixwazê. Haydî wan hasil Bilalê Hebeş û Emmar û Yasir digo ehed. Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Yanî parolayê wan, sloganê wan, şîarê wan, gotinê wan ev bûn. Hê Quran timamitî nazil nebûbû. Lê belê van muşrika zanîbû ku Bilal bi La ilahe illallahê çi qest dike. Ew Bilalê ku kolê wan muşrikê Mekkeyê bû. Ku bê izna wan nikarîbû serê xwe bixwelênê, nikarîbû qedehek av ji pêr wa bibixwê. Gava îman bi la ilahe illallah anî, li hember otorîta wa sekinî ku ez we bi îlahtî ji xwe re qebûl nakim. Heta niha hûn îlahê min bûn, hûn Rebbê min bûn. Min bey emrê we min qebza xwe netavêt, ji vir pê ve, ji vir û niha îlahê min ne hûn in, Îlahê min îllallah, Allah tenê ye. Ez Allahî dîtkime îlah ji xwe re. Heta niha ez kolê we bûm, ji vir û şûnda ez ne kolê we me, ez kolê Xaliqê xwe me, kolê Allah Teala me. Ê ku ez afirandim, ez ava wî dibixwim, av daye min, nîmet dane min, ez kolê wî me. Ez wî ji xwe re dikime îlah. Ê gava ev gotin got, ê helbet muşrik har bûn, eziyet û îşkence li wan kirin û Emmar û Yasir û û Sumeyya şehîd kirin, îşkence kirin, kuştin, wan ji welatê wan derxistin. Muşrikê niha jî got Misliman bi rastî li hember wan la îlahe îllallah bêjin, vê la îlahe îllallaha wan qebûl nakin. Allahu Ekber mana wê çi ye? Ez ji Allah pê ve kesî mezin qebûl nakim. Ê herî mezin Allah e. Ê wekî got mezin Allah e, nexwazê ji qanûnê wî re teslîm bibim, ez ê wî kime kolê xwe. Devê xwe tu dibê Allahu Ekber, Lê di birêveçûna xwe de, di hal û hereketê xwe, di tevgera xwe de, di rewşa xwe de, tu mezinatiya wa qanûn û nîzamê wa taxûta tu li xwe qebûl dikî, ê loma taxût ji wê Allahu Ekber re te aciz nabin. Mana Subhanallah! Ez Allah Teala pak û paqij dêrim ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê û ji şirîkan. Mana wê ev a, ê tu van taxûta tu dikê şirîkê Allah Teala û tu bi devê xwe tu dibê Subhanallah. Loma nê aciz nabî ji Subhanallah hata. Ana subhanallah şirîka ji Allah re qebûl nakim. Ê va tu dikê şirîkê Allah Teala. Ka wana red bike bê ma wê îşkencel te kina nû. Mana elhamdulillah hemd û sipasî ji Allah tenê rê ne ji kesî dîrê ya. Lewra Rabbil Alemîn Rabbê alemê ya. Ê ku alem kaînat çêkiriye û xuliqandiye û sewq û îdare dike, rêveberî dike. Ew a. Ka bêje bê wela ez pesnê te nadim. Ez ê pesnê Allah Teala bidim. Hemd ne ji te rê ji Allah rê ya. Ka bê me wê te îşkence bike an na. Êdî elhemdulîllaha va mislimanê niha jî û subhanallaha wa jî û Allahu ekbera wa jî û la îlahe îllallah Muhammed Resulullaha wa jî ew weke ya papagana ya. Kinê wê ev a. Ya û naxwe kafir eynî kafir in. Kafirê hingî jî û kafirê niha jî eyn in. Kafirê hingî îşkence li wat kirin, kafirê niha ji la îlahe îllallah we aciz nabin, bi ser de jî pera û menfîetê dunyewî, meqam û rutba didine wan. Aîdî ev alimê û kesê ku ji xwe re dibe misliman in li pey va partiyan a, ew çi qabê la îlahe îllallah jî, çi qabê Muhammed Resulullah jî, çi qabê Allahu Ekber jî ji bo ku otorîta wan a. Zerarê nadine wan a, otorîta wa li ser xwe qebûl dikin, ew jî dibê heyr hema heta hûn karin weke papaxana La îlahe îllallah, Allahu ekber, subhanallah bêjin û hey heta hûn karin bêjin. Heta hûn karin. Papaxan tî? Papaxan jî dibê La îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Îdî nebine papaxan. La îlahe îllallah heqê wê bidinê da. Mana la îlahe îllallah ez otorîtê ji otorîta Allah pêva li ser xwe qebûl nakim. Kî ji xeyrî Allah Teala otorîteyekê, rêveberiyekê, hakimiyeteke li ser min bike ew taxût e, ez jê re dibê la. Ez wî red dikim, înkar dikim, ez te qebûl nakim. Îllallah ji Allah pê be. Ka wilo bêje. Lê ma taxût û kafir û muşrik wê ji te qebûl bikin an na. Piştî ku ji te qebûl dikin naxwe tu papaxan î. Vê ji xwe re zanibe. Û ji xwe zehfê misilmana nizanin mana wê çi ye. Û zanibin jî Tetbîq nakin. Nakine pratîk û wîgulemê de. Waxiru dawana enelhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Allah Teala mana La ilahe illallah Muhammed Resulullah bi me bide fêhmkirin û tetbîqkirin û rêveberiya wê, hakimiyeta wê û li peyçûna wê Allah Teala ji me re bike nesîb. Amîn. Axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.